Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal dîs dubare baran bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê. Îro em li gundê Kerbetilî ne. Ka em derbasî mala dayika xwe bibin, dayika xwe nas bikin her wiha gelo navê wê çî, ji kwî derê yê, kar û xebatê xwe çi qeysî kirî, çi nekiriye. Em derbas bibin destpêkê em wê bi hev re bibînin û bi hev re jî guhdarî bikin. Jinên ezîz ji xwe wekî me destpêkê jî got niha em hatin li kêleka dayika xwe rûniştin, dayika me û xalê min ji xwe li odê rûniştine. Em hebkî ser jiyana xaltîka xwe nas bikin, dayika xwe nas bikin ka çi kirî, çi nekirî lê destpêkê navê wê dema te xweş bî yadê. Ehlen û sehlen. Tu çawa yî, çi halê te ye? Wella baş e, sax be. Siheta te çawa yî, baş înşellah. Elhamdulillah baş, sax be. Em navê te nas bikin. Navê min Reqiya ye. Tu ji Kerbetilî bi xwe ya na? Na, ji ber Mehmûdê me. Qîza Hec Mehmûdê Hemo. Lê ji kengî tu hatî Kerbetilî? Wella ez nizanim çi. Çel xalên ve 44 sal. 44 sal qediyayî. Yani wexta tezewicî emrê te çi qeyse bû? Wela qey 15 bû 16 bû. Erê wela. Belê. Çawa çêbû yani te û xalê mervê te yî ne mervê te yî? Na mervê me yî laya pê min e. Eşîra me ji yek e. Erê. We çawa yanî ev zewac çêbû yanî layê apê te bû bûm heyrê te ya ne awil û adî? Wela hewe çaxê nema tê bîra me. Bes ma ji ewil de got yanî te dî ino baya layê pê te yî yanî jêreyî me got ahdî ma çi pê bê. Berê ji di xweyê min li vê de kabû. Erê. Yanî aneka te û du xweyê xwe hûn li vê de kabû. Em her du jin tî her sî jin jin tî hevdû ne. Yanî wan jî nefsa zariyê apê xwe kiriye. Ew her du xweyê min ji min meztir in a biçûka wan im. Wê çaxa hanê te wan te xalê min nas dikir nas nedikir? Naskirin hebû çûn û hatina me cem hev hebû. Ew jî dihatin cem me em jî dihatin cem wan adî bû wey laya pêm bû. Erê wala. Yanî wilo bi dilê te bû. Adî bû eh. Ji pê bê. Te diyane ka meselen wexta ji wan re dibêjin va layê apê te. Ê belkî meselen we hevdû nas nedikir, belkî Ew belkî zêde esebî bû, tu ji esebiyetê hez nakî, wilo naskirinek tune bû. Na na tune bû, tiştê werê tune bû, bes ma yanî yanî ca min digolê digo yanî tu xweyê te li wê dekanê tu jî cem wan ma yanî çêtir her cem xelkê xerîb cem xweyê xwe bi çêtir e. Çawa bû wexta tu hat vê dera? Bi te xweş bû, bi te nexweş bû? Wele acizî hebû, ew ew jî esker bû ne li malê bû, acizî hebû. El eskeriyê bû. Çend sal e xalê min eskeriyê? Sal û nîvek kiribû, sal û nîvek mabû û heya terî serrihî ha. Ê çima meselen ne disekirîn heta biser hentaliyê bi zewicî? Ê welleh werê çêbû. Yanî gelek kes ha niha gelek dayik me hevdîtin bi wan kirî dibêjin hevjînê min esker bû û zewicî bûn û zarok jî çêdibûn. Na na zarok çênebûn wela piştî ha jî sê çar sala neh zarok çêbûn. Zarok eh tune bûn. Yanî bela tu biçûk bû çawa? Niza wela ez nizanim ya nizanim. Yanî piştî tu zewicî tu karî bêj şeş sala neh zarokê te çêbûn. Erê erê eynî pênc sala za şeş sala neh zarokê me çêbûn. Çend zarokê te hene? Elhemdulillah sê lawik in û çar keçik in. Xwedê wan ji te re bihêle. Geş li dora te ne yan na? Xwedê keçik mizewec li cemala pê xwe yî li Kurdistanê yî û lawik jî mizewec li Kurdistanê yî û elhemdulillah do jî cem min in malê ne. Ew jî veqetiyayî bes yek te malê yî. Ê min ê mezin te malê. Ew çawa yî wilo wextan bêjin berê zarokê te kiştik li dora te bûn ane kayayê ne giş bûn. Erê wela xweş bû. Xweş bû ne? Erê wela. Heyatek çawa bû wexta kiştik li dora hev bû ser sifrêkê rûdiniştin? Xweştir tune bû. Gelkî xweş bû. Ana çawa ye? Tu dixwazî wilo carek din ew tiştê berê dîsa vegerin? Ka. Çima çûni, çima venagerin? Xwedê keçik li wê de kê zilamê li wir e, ew esker e, çî ke ji xwe dişixulin wê de kay mala xwe birin çûn wê de ka û ê min jî bi Xwedê hima sefê niha bû. Eskerî xela çi medrese seqitî sefê niha û got ebel vir namînim. Me kir û nekir babî biranî got elez ê herim û çû. Û ra me jêrek ji bir xwest û me jêr bir wê de ka me dawetayê kir û Elhamdulillah ana zarokî jî henin. Te hatî çûm we ziyara? Ew. Eyşaxa çû. Derga ew çûyî nehatî. Bes ez wextê dawetê ez çûm ha. Çend sal çêbûye? Xwedê niza ez ê qey çar sal çêbû. Çar sal. 2019. Ez ê qey çar salî qediyayê gidî Kurdistanê. Ya de ka hebekî ji min qala heyata xwe bike. Yani wilo me van pirsana kirin hebkî tu jî wilo aciz jî bû. Yani xweş zarok dora merov lê dîsa jî yani merov bêje elhamdulillah li cîkî xweş in dîs jî vegerin ev mala wan e mala bavê wan e. Xweş in elhamdulillah ew jî li wir mefsût in elhamdulillah em jî li vir mefsût in. Bes bikin nekin ew xwe me li dora hev dûlî ma. Em çav zarokê wan dikevin em xwe dikujin. İnşallah inşallah rojekê vegerin dîsa wilo dora te giştek her rû werin inşallah. Ka hebekî ji me re qala jiyana xwe berê bik berê te çi kar kirî te çi kar nekirî wexta tu qîz bû ha berî tu bizewic. Wela wexta qîz bû me ti kar nedikir. Cem ca xwe bûn û ca me li halê xwe bû û bi xwedê me ti kar nedikir. Hew yanî karê wey hindik. Birakî me bû û me yanî her du xweyê min ji mêr kiribûn Ez û ca xwe bûn û birê min bû pîreka birê min kesek tune bû. Em her sê çar heb tenê bû kesek tune bû. Heyat jê xweştir tune bû. Cem ca xwe û cem bavê xwe me kêf kiribû wela. Û dî jî elhemdulillah vê dekê ji me tikê mayî nedîtî û elhemdulillah dî ciyê me jî xweş e û elhemdulillah zarokê zariyê me çêbûn elhemdulillah bûkê me çêbû. Yani wexta tu li mala bavê xwe bi te karê çolê wan nekirine ne? Me nedikir wele. Çend roja me pûş danî û hew. Me tu kar nedikir. Karê me tune bû li gunda. Bele yan wê deka karê me tune. Erê. Heywanê we hebûn li malê? Li wir cam çêlek xwedî dikirin. Ha. Kulek tune û bes me çêlek xwedî dikirin. Tu carê tu çû yanî cumwan heger tiştek Hat, tûnim dihatin. We mastê we û penêrê we ji malê bû? Erê elhamdulillah ji malê bû. Me mast difirot, elhamdulillah penêr difirotin. Kişime. Wexta tu li mala bavê xwe bi te zanîbû vana kiştik çêkiraya mast û penêr û ev. Te çawa çêdikir? Welem dew dikila, welem penêr çêdikir, welem mast çêdikir, welem giş dikir. Erê wela. Û piştî tu zewicî tu hat mala xalê? Li vê dekê jî bi Xwedê elhamdulillah kulekê me hebûn û bi Xwedê berrî hebû. Bi Xwedê yanî yanî belkî sed kulekê me li vir hebûn. Û em diçûn berriyê jî bi Xwedê û me kulek didotin û me şîr germ dikir û me dew dikila û me her kar dikir. Û me pûş danî û bi Xwedê bi hoka û me tanî. Erê wala. Wexta te ev karanê hanê dikirin zarokê te li ku bûn? Zarokê min li malê bûn cem pîrê bûn, cem pîrka xwe bûn. Dî berê dayik çawa dikirin? Wan hebû, xaltika wan hebû, xaltikan a mezin li malê bû me te dî karê çolê dikir û. Erê. Yana berê tê bîra min dayik diçûn ev ev kirasê wan, hûçikê wan zarokê xwe dixistêne ne? Wey erê la. Te jî wilo dikir? Erê ya. Cergan hat me hûçik ne mal xwe kirinî. Ena me ji ewil divê min gelkê li xwe nedikir hûçik. Erê. Elhamdulillah me tikê mayî nedî û elhamdulillah zarokê we birê we sax bû û ê me jî sax bûn elhamdulillah kêf kêfa me ma me çi bikin. Anê ka ev zarokê lawkê tê mezin û li dora te çi qeysî kêfa we tê? Gelkî kêfa min tê wele. Yani em karin bêjin hema hevekî de. Ene û xwe teala li me re negirê edê qey zarokê me re zariyê layê me re zariyê me şêrîn tirin wallah. Yani wilo yê her dibêje dibê zarok zarokê me roj me roj şêrîn ber dilê me roj şêrîn. Dibê zariyê me re qinin be qina guzêyî. Elhamdulillah. Ya de wekî din ez vê pirsa han ji te bi te got 15 salî zewicî ne wilo bi te ne zehmet bû tu hîn biçûk bû. Ez ku zanim hew we qey werê bû ez ku zanim. Gelkî bi te ne zehmet bû. Adî bû. Ser rûyê te deq wan heye te ew kengî çêkirin? We hîna biçûkanî ca min çêkirine. Ca te ji te çêkirin. Tu biçûka malê bû? Erê ez biçûka giştika bûm. Tu delalî bû niha. Wala. Birê me û ji me mestir bû her du xweyê min ji mestir bûn. Yanî ê cam hew cam sê yanî em çar hele zarok nî. Sê keçik û lawkek ê cam û hew. Hemla ê jin baba me hene. Elhamdulillah. Evana çi mena wan e wexta çêkirin? Werê ji ku zanim wan çêdikirin camî jî lê kirin. Me na bîra min jî. Erê ser disê te jî çêkirin. Kirine wek bazin. Erê wala. Erê. Wilo te wilo ana kat li wan nerikê fate ji wan tê. Yanî wek bê modêla wan çû. Na bil'ekis xweşik in. Wexta te çêkir bavê te nexeyidî. Adî bû. Bavê min ne dî jî me nedişt bavê me bibîne. Erê. Erê wala. Yek biçûka malê bi çi qeysî xweş e? Me re delalî ye û me re şêrîn e û bi Xwedê gij me re hez dikin û kêfa ji me re tê biçûka malê yî yanî biçûka dê ye giştika ye. Erê wala. Hedê wekî din ji me re qala xwe bik. Heyata te û xalên bi hev dor çawa bû? Xweş bû wala elhamdulillah. 44 sal we bi hev re derbas. Wala ava bi Xwedê ba got bêje ne wala hemla rokê ne şer û rokê ne xeber û rokê ne ştegalî ne min û ne wî na wala. Xile yan çik neket orta me ti carî. Ba wa dibê 44 salê me bal cem hebin jî wala elhamdulillah tişkê çik cem me çênebû. Ji xulê şer ma xircir mircir tin nebû em. Û em û xwe xwe jî wala em tev hebûn jî û bi Xwedê em gişt malekê de bûn û ne rokê elhamdulillah ne şer û ne bird û ne wê de. Wala. Xwe hê tenha hîn li dora te ne? Yek bal kêleka min û yek li meşrûa ye. A mezin li meşrûa ye. Em karin bêjin bela xwe hê te li dora te bûn wilo bêhna te bêtir fere dibû. Ê qey û came tim li cem me bû hîn came sax bû tim dihat cem me diçû dihat. Biranê me ji me qut nabe biranê me gişt ên cem me wela. Erê wela. Yanî ê ca te jî û ê jinbavê jî. Erê wela. Erê bira ê jinbavên bes jî ê came şêrîntir e û bi Xwedê ji ê came bêtir bi ser me tên û bi Xwedê rokê me tehda wan negihaştî me û a me jî negihaştî wan. Na wela. Gelkî biranê me ji me hez dike û em jî wan hez dikin. Elhamdulillah. Belê. Yadê te çûyê dibistanê te xwendî te nexwendî? Na welleh min nexwendî. Çi hece? Ew çi zanim wê çaxê qey medrese tune bû. Yanî ana nivîsandin û xwendina te? Na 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 ebed. Te dî berê heger neçûbana medresê jî diçûn mesen ber distê melle dielimîn xwendin û. Na na ev tişta tune bû. Bes hemla me keçikê xwe la her yanî me her çar jî kirin medresê her çar jî xwendinan heyî. A minî mezin îste pê şeşa û me jê derxist. Bes mayînê elhamdulillah hetan yek ana araba Mehmûdê Anseyî bes zarokê hene nikare ansetiyê bike. Bes elhamdulillah mayînê ji her duya jî xwendin xelas kirin. Keçika te yê mezin çima sefê şeşa we wê derxist? Ê me wê da. Erê. Wilo biçûk we wê zewicî? Ê ne biçûk bû ê şeş sal û şeş sala xwend û bi emrê jî berê şeş heft sal bû û bi xwedê em jî wehîd bûn ez û bavê tenê bûn em wehîd bûn û me ji medresê derxist. Ew nema çû medresê. Heya şeşa xwend û ew. Piştî wê zarokê te yê din ê ji te wan wilo biçûk da yan na keçikê te yê? Na na ew ew hew ew tenê. Hûn poşman nebûn we wê biçûk da? Ê ma ji kuta min laya pê bû min heyr kir me da. Me qêmî şon. Yanî yek wexta ku zarok bizewic gelkî zehmet bû. Erê ji malê derket ge me zehmet bû. Erê ne tenê ji malê yanî ew bi xwe jî hîn şeş refê şeşa erê. Nixwiriya me bû û yanî gelkî delalî bû û me wê da. Çax qey nisîb warê çê dixwe ka. Carna me roj bi destê xwe dikin e? Na wela me kir nekir me xelasiya xwe ji wan nekir. Bi zorî yanî wek me çiqas got biçûk bera ji we re bi bes biçûk bera hebkî mezin bi ji me kir nekir got na bes wela me da. A a. Carna ev tiştana ji mero dibin wek tecrûbe ne we rê mero îja ê dinê mero dibê ne a bera qepiçkî mezin bibin. Erê. Yadê te tiştekî din ji me re bê silavek te. Ew ka nizanîm yadê bi xwe de. Silavekê jin kar bişîn got ane kal te binerin zarokê te bin ê ne li vê dera ti silavekê ji wan bişîn kerem bike. Ka dê çi bêjim ya Reb. Silavekê ji wan bişîn. Û ke ê vê dekê ma yek bal be Mehmûdê û her yek jî li mehelê cihê ka pêray û a din jî nava bala de wezib. Erê û zarokê te yê derve tê silavekê ji wan bişîn. Dena lê îca giriyên bê û giriyê wan bê. İnşallah giriyê ne ê te û ne ê wan û bi kêf û xweşî hûn ê bi hev re heyata xwe derbas bikin. Hemla kêf kêfa wan e. Ê hena merheba ji te re çay çi halê te yê berxika me. Hisên çay kalkê me çi halê te yê silava li te dikim gireka te zarokê te. Saeta te xweş bû ya. Bînerên me, me bi hev re li jiyana dayika xwe guhdarî kir, lê dilê dayika me em dikarin bêjin hevekê xemgînbûn tê de hebû. Em dibêjin rojekê ji roja bê guman wê zarokê wê werin li vê mala hanê, mala bavê xwe û dayika xwe jiyan bikin li kêleka wan bi kêf û xweşî jiyana xwe derbas bikin. Heger ku derfet çênebû werin jî bê guman kesên derdorê wê karibin dewsa wan dagirin û kêfxweşiyekê têxin dilê dayik û bavê me. Em ji bo we dibêjin bi xatirê we lê dîs jî em lîborîna xwe dixwazin ku me Piçek hêsir jî xist çavê dayika xwe. Em ji bo we dibêjin bi xatirê we.